Ji bernameya Şanûzan careke din ev dem û hemû demê we xweş bin bînerên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Şanûzan careke din em bûn mêvanên mala we. Bînerên bernameya Şanûzan weke her heftiyê me çar pêşbaz ji we re amade kirine û pirsin cûr bi cûr di warên dîrokê, zanistê û her wekî din de me ji we re amade kiriye. Berî ku em derbasî naveroka pirsê xwe bibin û berî ku em pêşbazên xwe nas bikin, navbereke biçûk û em ê dest bi programê xwe bikin. Bînerên bernameya Şanûzan gelo me çi pirs ji we re amade kirine, mêvanê me kî ne, ji ku hatine, çi karî dikin, asta we ya zanistê çi ye, ka em bi hev re nas bikin. Win bi xêr hatine bernameya Şanûzan. Sabê. Kam we nas bikin? Navê min Elaeddîn e. Ji bajarê Kobanê me. Ez şagirtê Zanîngeha Rojava me, beşê rêveberî û darayî. Serçava Ela. Beriya niha te bernameya Şanûzan temaşe kiriye yan na? Temaşe kiriye erê. Te îro xwe baş amade kiriye? Yanî wilo wilo ye. Yanî ne sed le sed. Na baş. Baş e. Hevalê te kî ye? Em wî jî nas bikin. Navê min Ferhan Muhammed e. Ji bajarê Kobanê me. Zanîngeha Rojava dixwînim. Beşa ew îdara û malê malî. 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 Û me ser ew hevalê min tevlî bûn. Bernameya ew şah û zan şan û zan. Min jî dixwast ez tevlê bibim. We jî meraq kir ku hûn tevlî vê bernameyê bibin. Baş e. Hûn bi xêr hatine her du. Sağ ol. We amadekariya we jî baş e jê re. Elhamdulillah. Hûn ji Kobanê ne? Lê hûn li Zanîngeha Rojava li Qamişloyê dixwînin. Baş e. Hêvîdar im ku hûn di xwendina xwe de serkeftî bin. Sağ ol. Em navê tîmê xwe navê şehîdan lê dikin û çi şehîdî hilbijêrin we çi nav amade kiriye? Şehîd Karker. Şehîd Karker. Ew jî şehîdekî me yê Kurd e. Li ku şehîd ketiye? Li Reqayê şehîd ketiye ew bi xwe ji bajarê Qamişloyê. Baş e. Li vê şerê talî de taban şehîd ket. Em wî bi rêzdarî bi bîr tînin. Gelo kî li hember we ye? Di xeleka me ya vê heftiyê de di keçikên ciwan in. Hûn bi xêr hatine bernameya Şanûzan. Sax be. We xwe baş hazir kiriye yan na? Hûn amade ne? Amade. Kam we nas bikin, vera temaşevanê me jî we nas bikin. Navê min Zekiya Hewas Fermoyî ji bajarê Serêkaniyê me. Niha li Qamişlo dijîm. Li Zanîngeha Rojava ez dixwînim beşê Fakulteya Endizyariya Çandiniyê. Serçava Zekiya. Sağ ol. Hevala te? Ez Sîma Abdirehîm Hemed im ji bajarê Til Temir im. Ez jî li Zanîngeha Rojava dixwînim beşê Endizyariya Çandiniyê. Serçava Zekiya. Wana her du beriya niha hevalê wan hatibûn, dîtibûn ku bername xweş derbas dibe, wan jî dixwest tevlî bibe. We jî bername dîtiye, we xwe baş amade kiriye ji bo bernameyê ya na? Me bername dît riya hevalê me ew jî destpêkê tevlî bê tevlî vê bernameyê bûn. Me jî me me xwestin em tevlî wê bibin. Bername gelkî xweş e, pirsê me re yanî asta me re ya zanistî zêdetir dike. Hûn bi xêr hatine. Ela û Ferman li hemberî we ne, tîma şehîd Kaker, Ferhan bibore, Ela û Ferhan. Win jî Zekiya û Sîmav, hûn ê çi navî li tîma xwe bikin? Navê tîma xwe me kirî Şehîd Guldar Dirbêsiyê ew ji keça me tam. Em jî wê bi rêzdarî bi bîr tînin. Hûn bi xêr hatine bernameyê. Zekiya û Sîmav ku yek ji wan ji Til Temrê ye û yek jî Serê Kaniyê ye li hemberî Ferhan û Elaeddîn ku ji bajarê Kobanê ne bûne mêvanê me yê vê heftê bînerên bernameya Şanûzan. Me pirsên gelekî xweş ji we re amade kirine. Hûn ji xwe her çar jî xwendekarê zanîngehê ne tirs li ser we tine ye, tijî agahî ne. Li vir bername forma wî ser sê qonaxa derbas dibe. Ji xwe niha Sîmav û Ferhan li ser zingil in. Wê destê te li ser masê be Ferhan. Çar vebjêrk ez ê pirsê bixwînim, çar vebjêrkê wê hene. Heta ku ez vebjêrka çaran nexwînim, te li zingil nade. Ji xwe hûn zanibin bersivê nizanibin, destpêkê hûn ê li zingil bidin, masê heciz bikin, dûra mafê te ye, 30 sanî bi te re ye ku tu bersiv bide. Bername jî sê qonaxî hene. Qonaxa destpêkê heşt pirs me amade kirine. Her pirsek 200 puan li ser e. Qonaxa duyemîn her tîmek mamikek e. Her mamikek 300 puan li ser e û stranek e. Ka kî wê stranê dibêje, kîjan hunermend e. Li ser wê kaxeza li ber xwe navê hunermend binivîsînin. Qonaxa dawî jî wê Zekiya here ser zingil li hemberî Ela ew jî heşt pirs in. Wê bi vî rengî bername birêve biçe. Niha jî em ê dest bi programê xwe bikin ku ti pirsê we tune bin. Hûn amade ne? Lê hûn ecele nakin heta ku ez vebijêrka çaran nexwînim û li zingil nadin. Tamam e? Her du tîm ku hûn hazir bin em dest bi pirsa xwe ya yekemîn bikin. Pirsa me ya yekemîn çi dibêje? Pirsa me yekemîn dibêje sirûda Ey Reqîb kîjan salê hatiye nîvsandin? Gelo di sala 1940 de ye yan jî sala 1938 de ye yan jî 1948 yan jî 1998. Tîma Şehîd Guldar dema we dest pê kir 30 sanî bi we re ye sirûda Ey Reqîb ya netewî di kîjan salê de hatiye nîvsandin? Gelo 40 e, 38 e, 48 e yan jî 98 e? Me cewab hed da. Kîjan vebjêrk? Vebjêrka B 1938. Hûn tesbît dikin? Tesbît. Vebjêrka B sala 1938 an de ji we re tesbît bikin. Ji xwe me ev ji bîr kir ez ji we re bêjim. Piştî ku hûn pirsê tesbît bikin, hûn nima karin jê vegerin. Wan jî di sala 1938 an de tesbît kiriye. Sirûda Ey Reqîb gelo rast e? Sala 1938 an de ye. Ew sirûd ji aliyê kîjan hatiye nivîsandin? Bersiv rast e. Di sala 1938 an de hatiye nivîsandin ji aliyê nivîskarê Kurd Dildar an ku bi navê Yunus Reûf tê nivîsandin. Dema ku di zindanê de bû li Mehabatê ev sirûda Ey Reqîb sirûda netewî ya me ya Kurda ku heta roja îro em dibêjin ew ji sala 1938 an de hatiye nivîsandin. Pirsa yekemîn bi vî rengî bû. We form nas kir çi rengî ye? Heta ku ez vebijêrka çaran nexwînim hûn zigil nadin. Hûn amade ne? Amade. Pirsa me ya duyemîn çi dibêje? Dibêje gora alimê Kurd Ebdulzemanê Kurdî li kîjan bajarê Kurdistanê ye? Ebdulzemanê Kurdî li kîjan bajarî ye? Gelo li Amed e yan jî li Mûşê ye yan jî li Zaxo ye yan jî li Tatwanê ye. Tîma Şehîd Karker. Abdulzemanê Kurdî Alimê Kurd Abdulzemanê Kurdî gora wî li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Mûş bî. Gon bê tesbît û nima karin jê vegerin. A bî. Em li tesbît bikin. Tesbît. Vebjeka be ji we re tespît bikir dibêje Ebdulzemanê Kurdî dibêjin gora wî li Mûşê ye. Gelo bersiva Ferhan û Ela rast e yan şaş e? Lê bersiva we bersiva Hûn dixwazin bersiva rast nas bikin? Bersiva rast ji warê bîne ser ekranê ew jî li Tatwanê ye. Li Tatwanê ye ew jî alimekî îslamî yê Kurd bû. Bi xwe ew li Tatwanê ye yan jî li parêzgeha Betlîsê ye. Ev navaya lê kirin Ebdulzemanê Kurdî ji ber ku bo zekaa wî ya zêde insanekî gelekî zekî bû, alimekî Kurd bû. Gora wî jî li Tatwanê ye. Baş e. Niha tenê du pirs çûne lê we forum baş nas kir. Hîn destpêka bernameyê xemê nexwin. Hîna mişwar yan jî rê li ber we dûdirêj e. Win amade ne? Pirsa dirêzê de anko pirsa me ya sêyemîn çi dibêje? Pirsa me ya siya gotinek heye dibê ev gotin ya kê ye? Dibê kê gotiye dayik dibistan e. E ku eger tu wê baş amade bike, wê gelekî xwedî taybetmendiyên baş amade bibe. An jî ku bi xwe erebî hatiye gotiye, El ummu medrese îza eteha ete şe'bun teyebul e'rafî. We ev gotin bihîstiye ne? Gelo Ehmed Şewqî ev gotin gotiye? Yan jî Hafîz Îbrahîm ev gotin gotiye? Yan jî Mehmûd Derwîş gotiye? Yan jî Êlî Abûmad gotiye. Tîma Şehîd Karker dema we dest pê kir dibêje dayik dibistan e eger tu wê baş amade bike tu wê gelekî xwedî taybetmendiyên baş amade bike. Kîjan katib yan jî nivîskarî ev gotin gotiye. Ehmed Şewqî ye, Hafiz Îbrahîm e, Mehmûd Derwîş e yan jî Êliya Abûmad ye. Êliya Abûmad. Win dibêjin tesbît. Tesbît. Vebjêrka de ji we re tesbît dikin dibêje Îlya Ebûmadî gotiye dayik dibistane ger tu wê baş amade bike tê gelekî xwedî taybetmendiyên baş amade bikin. We bihîstiye car caran ev gotin hatiye gotin bes bi erebî hat bi erebî hatiye gotin divê el ummu medrese in a'adtaha a'adta şe'bun tayyibul a'rafî lê ew gotin gelo gotina îlî Abu Madiye yan na lê ew gotin ne gotin. Ahmet Şewqî ye? Hûn dixwazin nas bikin bê kê gotiye? Ew jî vebjêrka be Hafiz İbrahîm ew gotina navdar û xwedî wate gotiye. Yanî piştrast dike ku dayik esasê her tişt ye ku tu baş amade bike tê gelekî xwedî taybetmendiyên baş amade bikin ew jî ya nivîskar Hafiz İbrahîm e. Em berdewam bikin. Pirsa dirêzê de me ji we re mamikek aniye lê me mamik temam nekiriye em ê bêjin vê mamikê bi peyva rast temam bikin. Dibêje gotina pêşiya çi dibêje? Vê gotina pêşiya temam bike. Ne esl û kil û kildan e. Vebjêrka a çi dibêje? Dibêje esl û mal û maldan e yan jî esl û zêr û zêran e yan jî esl û teşî û badan e yan jî esl û axireta li dinya ne. Tîma Şehîd Guldar tekmîla wê yan jî berdewamiya wê çi ye? Ne esl û kul û kildan e lê esl û çi ye? Mal û maldan, zêr û zêran, teşî û badan, axireta li dinyan. Deh saniye we man. Dema we nema? A. A A. Vebjêrka A ji were em tespît bikin? Tespît bikin. Dibêje ne esl û mal û maldan e. Ne esl û kil û kildan e lê esl û mal û maldan e. Gelo bersiva we rast ya na? Bersiva we bersiveke Şaş e. Vebjêrka de esl û axireta li dinya ne. Lê gotina pêşiyan bi çi rengî hatiye gotin? Dibêje ne esl û kil û kildan e, esl û teşî û badan e. Teşî û badan çi mana xwe? Teşî ya ku pê hiriyê dirîsin. Teşî û badan. Gotina pêşiya wilo hatiye. Ne esl û kil û kildan e, ji kil û kildaniyê hatiye, lê esl û teşî û badan e. Gotina pêşiyan ya rast bi vî rengî ye. Ne mal û maldan e, ne zêr û zêran e jî û ne axireta li dinya ye, lê gotina pêşiya bi vî rengî hatiye gotin, ne esl û kil û kildan e. Yanî ne esasê mirov ku xwe bixemilîne, xwe xweşik bike, lê esas yê ku zanibe kar bike û baş bixebite. Esl û teşî û badan e. Bersiva we jî bersiveke şaş bû. Pirsa di rêzê de. Derbarî wersîşê de ye, ji xwe niha Kubaya Cîhanî ya Futbolê birêve diçe. Lê gelo yekemîn car Kubaya Cîhanî ya Futbolê kengî hate lidarxistin? Yanî Kasil Alem. Te dî niha jî birêve diçe û bûye hedesekî di nava hemû xelkê de. Gelo cara yekemîn sala 1934 an de bû? Yan jî sala 1916 de bû? Yan jî 1938 bû? Yan jî 1930 bû? Tîma şehîd Karker careke din Guldar bibûre li ba we ye. Kasil Alem cara yekemîn di kîja salê dihal darxistin? 38 bû, 16 bû, 34 bû yan jî 30 bû? Vebjêrka bî 1916. Hûn tespît dikin? Hep kêm jê ne bawer in. Dema we tune ye ku bê tespît yekê tespît bikin. Dema we. Sî sî. Vebjêrka ce tespît bikin. Te vê na tespît bikin. Vebjêrka ce ji wan re tespît bikin 1938 de. Yani di sala 1916 de duan destpêkê got lê dûra kirin 1938. Lê win bêtir weke xort bêtir vê umura mutabaa dikin. Kasil alem siye. Ê wê demê bersiva wa bersivik Care yekemîn di sala 1930 de hate li darxistin. Hûn tereddüt bûn, dûdilî bûn. Ew jî li Uruguayê bû cara yekemîn ku Kubaya Cîhanî ya Futbolê hate darxistin. Sala 1930 de li Uruguay bû û bi xwe Uruguay bi dest xist yanî ew kasa yekemîn ya Kasil Alem Li wir li wir jî wana jî bi dest xist. Li wan bi dest xist. Niha jî sala 1026 niha tê birêvebirin. Gelo kîja tîm wê bi ser keve hîna ne diyar e. Lê hûn piştgiriya kîjan tîma dikin? Ercentîn. Ercentîn. Hêvîdar im Ercentîn bi ser derkeve. Hûn jî Ercentînî ne. Îro Cumhurê Ercentîn pir e vê heftiyê de. Em berdewam bikin. Pirsa me ya şeşa çi dibêje? Amade bin. Dibêje kîjan kîjan firinde mirov fêr kir ku miriyên xwe veşêre. Miriyên xwe veşêrin. Ji kîjan tairî, ji kîjan e, dirindeyî fêr bûne. Gelo ji Silêmanê Dilnikul fêr bûne, yan jî ji bûmê fêr bûne, yan jî ji qijikê, yan jî ji beytir. Tîma Şehîd Karker, Mirov ji kîjan firindeyî fêr bûne ku mirovên xwe veşêre, piştî mirinê miriyên xwe vedişêre? Qijik çi ye? Qijik xûrab e. Qijik. Hûn tesbît dikin? Hevjêrka ce ji we re tesbît bikin, dibêjin qijik mirov ji wî tairî yan jî ji wî firindeyî fêr bûye ku mirî piştî ku bimre. Tedî ji xwe di çîrokan de hatiye gotin dema ku du birayê hev Qabîl û Habîl hev kuştin, birayê hev bûn. Tedî weke mucîzeyekê xwedan tairek şand ku çawa miriyê xwe dikole û li ber wî vedişêre, rabû wî jî miriyê xwe veşart. Ew jî Kîjan lawir bû? Hûn dibêjin qijik bersiv rast yan şaş e? Bersiv jî bersiveke rast e. Qijik firindeyekî zeka wî heye. Tişta ji bîr nake. Ev jî mirov ji wê çaxê de jê fêr bûne ku piştî ku miriye wa bimirin wan erdê dikolin û vedişêrin. Niha ême li ba me li devera me wilo ye lê gelek tiqûs li dewletên din jî hene. Hinek hene miriyê xwe vedişêrin. Hinek hene wan dihenitînin, hinek hene dişewitînin. Yanî gelek çand û seqafatên wan hene. Lê ême li devera me em ji qijikê fêr bûne ku em wan veşêre. Niha di vê qonaxê de hîna di pirsê me herdu di pirs mane. Hûn ji herdu pirsa re amade ne? Pirsa me ya di rêzê de di derbarî organekî de ye di laşê mirovan de pirs çi dibêje? Dibêje organa herî buha ya laşê mirovan kîjan e? Organ yanî udû ye. Gelo dil e yan jî korna çav e yan jî gurçik e yan jî pişik e? Tîma Şehîd Guldar kîja organ ya herî buha di navan her çar organa de ye? Gelo dil e, korna çav e, gurçik e yan jî pişik e? Vebjêrka A dil. Hûn tesbît dikin? Vebjêrka A dil ji we re tesbît bikin nima karin jê vegerin. Te dî organ gelek organên mirovan niha piştî ku mejin xwendin bi pêş ketiye, zanist pêş ketiye têne guhertin. Pijîşkî pêş ketiye. Lê ya herî buha di laşê mirovan de gelo dil e, korna çav e, gurçik e, pişik e. Tîma şehîd Guldar dibêje dil e. Dil ya herî buha ye gelo? Bersiva wa bersivek rast e. Dil organa herî buha ye. Yanî gereke qîmetê wê derdora 120 milyon dolar be. Lê di sûka reş de, di sûka reş de ji 200 heta 400 milyon dolar tê firotin. Lê organa herî bêtir ku daxwaz li ser heye kîjan e? Gurçik e. Gurçik bêtir daxwaz li ser heye û ew jî di sûkê reş de ku têne firotin. Lê organa herî buha û qîmet di dil e. Niha jî di vê qonaxê de pirsek maye. Hûn her du tîmjêr amade ne? Bala xwe bidinê bê pirsa me çi dibêje. Pirsa me dibêje ji bo diyarkirina lêdana dil kîjan yeke tê bikaranîn. Yanî wehdet qiyaset nebid. Gelo lêdana di saetê de, nebda fî saa, yan jî lêdana perçeyên di çirikê de, cüze min saniye, yan jî lêdana di çirkeyê de, yan jî lêdana deqeyekê de. Tîma Şehîd Guldar kîjan wehde tê îstixdamkirin? Dibêje ma el wehde el mustexdeme lil tabîr an nebde. Dema ku filan keso me dextayî bigirin dibê kîjan îtîmadê li ser çi dikin? Lêdana di saetê de her nebdak saetekê de yan jî di saniyê de. Yan jî di çirkeyê de yan jî lêdana deqeyekê. Dema we nema? B. Vebijêrka B. Lêdana perçeyekê di çirkeyê de yanî. Çirke deqeyê. Çirke yanî saniye. We tesbît dikir bê? Vebijêrka B ji we re tesbît bikin. Dibê lêdana perçeyê di çirkeyê de yanî cizء min saniye. Yanî cizء min saniye. Çirke na va deqe vayî diyar kiriye. Lêdana di deqeyê de diyar kiriye. Di çirkeyê de ne di. Di çirkeyê de ye. Lê bersiva we bersivek şaş. Lêdana di çirkeyê de yanî a di saniyê de yanî nebte fî thaniye. Lê gelo bersiva rast çi ye? Lêdana di deqeyê de, di her deqeyekê de ka bê dil çend cara lê dide, wextê gava te dît deqta dil digirin, di her deqeyekê de îtîmad dikin bê a qiyasa wê ne di saniyê de. Erê qiyas. Li vir jî qonaxa me ya yekemîn bi dawî bû. Hûn dixwazin nas bikin bê her tîmekê çend puan bi dest xistine? Em ê niha bînin ser ekranê lê piştî navberek. Bînerên me ji xwe pêşbazî di navbera her du tîmê me de birêve diçe. Gelo kîja tîm heta niha li pêş e, kîjan puan bêtir bi dest xistine em ê niha nas bikin. Bira puan bên ser ekranê, tîma Şehîd Karker tenê yek bersiva rast dane. Li hemberî 400 puanê tîma Şehîd Guldar wan jî tenê du bersivê rast dane. We nas kir bê her kesî we çend puan bi dest xistine. Niha jî qonaxa me ya hestiyar ku me ji we re mamik amade kirine. Hûn amade ne ku em mamikê xwe bêjin? Bela mamika ewil ji bo kîja tîmê be. Ferq nake. Bela ji we re be ya ji we re be? Bela ji we re be. Wan dibêje bela ji we re be. Ez ê du cara mamikê bêjim. Yanî hezûre û wê dema we dest pê bike. 30 sanî bore û bersiva rast bidin. Etme tê tune dibe etme? Na na tune ye hûn ji ber xwe bêjin. Mamika me çi dibêje? Dibêje tenûra dimdimî tijî genmê tijî genimî tije nanê genimî tenûra dimdimî tije nanê genimî sibê rabûm xetimî. Ev hezûre ye. Tenûra dimdimî tijî nanê genimî sibê rabû xetimî. Dema we dest pê kir. Tenûra dimdimî tije nanê genimî sibê rabû xetimî. Tenûra dimdimî, tijî nanê genimî, sibê rabûm, xetimîm, çar, sê, du, yek. Bersiv heye? Na. Dora we. Tîma Şehîd Karker. Hûn amade ne? Dibêje dayikek heye du keçê wê hene. Yek bi roj dixebite û yek ji bi şev. Ev çi tişt e? Dünya ye, şev û roj. Dibêje dayikek heye du keçê wê hene. Yek bi roj dixebite, yek bi şev dixebite. Dema we dest pê kir. Dayikek heye du keçê wê hene. Yek bi roj dixebite û yek bi şev. Mamosta ne roj û heyv e. Çi dibêje Ferhan? Roj û heyv. Roj bi êvarê şewq dide. Heyv bi êvarê û roj û roj Roj û şev yani. Tîma şehîd karker dibêjin dinya ye û roj û şev e. Gelo bersiva wa rast e yan şaş e? Bersiva wa jî bersiva rast e. Bersiva wa rast bû. Dibêje dinya ye yani ew ew kesa ku em em jî em mamka got dibêje dayikek yani dinya pê meqsûd e. Pêşî te got belkî zû jî got. Erê. Dayikek heye du keçê wê hene yek bi roj dixebite yek bi şev yani şev û roj e û xwe dinya jî. Dayike tê mehsûb. Lê mamika we me digot tenûra dimdimî tije nanê genimî sibehê rabûm xetimî ew jî bersiva rast ezman e. Bi şevê uxte gava mirol ezman dinere te dî wilo gumgum jê tê. Mamik vî rengî hatiye steyrikin û gerestêrkin û heyvin tu sibehê radibe tiştek tune ye. Ew jî ji ezman re ev mamik hatiye gotin. Her du nêzîkî hev in her du mamik. Erê. Niha jî me stranek hazir kiriye. Me stranê pêxin û navê hunermend ser wê kaxeza li ber dest xwe deynin. Hûn amade ne? Bela pêkev strana me. Guhdar kin. Ez lê duma di dil de ketiye xwînê çawa bikim. Qamişlo, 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 ax Qamişlo. Qamişlo, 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 vay Qamişlo. Dema we nema. Yazî kin. Te yazî kir ka? Herf tenê yazî Nuh yazî kir. Nuh yazî. Te hazî bike yazî bike di sanî te re ne. We yazî kir tîma şehîd ne mişkile ye. Hezî yok bu öyle. Bes ne koy sere avaz Tîma Şehîd Guldar Dirbêsiyê dibêje ev hunermendê ku vê stranê dibêje hunermend bilind e. Gelo bersiv rast e yan şaş e? Lê tîma Şehîd Karker danîne kesê ku vê stranê dibêje hunermend Baran e. Gelo bersiv rast e yan şaş e? Kesê ku vê stranê dibêje hunermend Bengîn Efrînî ye. Bengîn Efrînî stran davêje ser Qamişlo, straneke gelekî xweş e. Niha ji belkî li Efrînê dema dawiyê de li Efrînê bû. Lê we her du tîma jî şaş kir. Lê we mamik rast da. Ji bo wê jî careke din em nas bikin ka bê piwanê we bûne çend, yên wan bûne çend. Em ê dîsa navbereke biçûk bistînin û piwana bînin ser ekranê. Gelo piştî qonaxa duyemîn bi dayî bû, niha jî puan bi çi rengî ne? Puan bûye bi sed puanî li pêşiya we. Ji ber ku 300 puan ji ber mamikê bi dest xistin, 500 puan li hember 400 puanî ye. Hûn amade ne ji qonaxa dawî re? Ku hûn amade bin, niha jî bera Elaedîn bê ser zingil li hember Zekiya. Zekiya û Ela we nas kir bê çawa bi rê ve diçe. Wê dest li ser masê be. Heta ku ez vebijêrka çara nexwînim jî hûn li zingil nadin. Hûn amade ne? Pirsa me ya di rêzê de çi dibêje? Bala xwe bid min Zekiya. Pirs dibêje piskilêt li kîjan welatî hate vedîtin? Kîjan welatî piskilêt afirandiye, çêkiriye, hatiye vedîtin? Gelo Ferensa ye, yan jî Almanya ye, yan jî Îngilîstan e, yan jî Îtalya ye. Tîma Şehîd Guldar. Ferensa, Almanya, Îngilîstan yan jî Îtalya. Bisiklet hûn zanin bê çi ye? Vebjêrka B Almanya. Hûn tespît dikin? Vebjêrka B ji we re tespît bikin. Dibêje li Elmanya weke dewleta yekemîn ku bisiklet vedîtiye yan jî îxtîra kiriye, çê kiriye, dibêje li Elmanya ye. Bersiv rast di nerîna we de? Lê em dibêjin bersiva we bersivek rast e. Li Elmanyayê di sala 1817 de weke yekemîn car bisiklêta hate çêkirin û belkî cara yekemîn ji tep hatiye çêkirin. Ne hisine ji tep hatiye çêkirin. Li Almanyayê jî ne. Ji ber ku bi rastî bisiklet gelekî baş e ji bo tendirustiya mirov jî weke werzîşekê ye jî û ne hevalê xwezayiyê ye jî. Bê sûtemenî ye, bê mazota, bê benzîn e û dixana wî jî tune ye. Ew jî li Almanya weke yekemîn car hatiye vedîtin. Pirsa. Di rêzê de. Hûn jê re amade ne her du tîm? Amade. Pirs çi dibêje? Kîjan bijîşk di damezrandina yekem nexweşxaneya dirûnî de li cîhana îslamî navdar e? Yani men enşe'e المشفى الامراض النفسية في العالم الاسلامي. Gelo İbn Sîna ye yan jî İbn Nefîse yan jî Erraz ye yan jî İbn İshaq e. Tîma şehîd Guldar dema we dest pê kir. Min ya çara xwend pêr lê xist. Kîjan bijîşk bû? Dibistana yekemîn ya nexweşiyên dirûnî, emrad nefsiye. Dema we nema? İbn Sîna, vebjêrka A. Tespît bikin. Vebjêrka A ji we re tespît bikin. Dibêje İbn Sîna yekemîn bijîşkê ku damezrandina nexweşxaneya dirûnî li cîhana îslamî navdar e. Gelo bersiv rast yan şaş e? Lê bersiva wa bersivik? Şaş. Yê destpêkê derman çêkiriye dibe ku ew be. Lê ê ku di nexweşxaneya dirûnî damezrandiye û navdar e ew jî kî ye? Errasî ye. Bersiva rast jî Errasî ye. Niha Eladîn dibêje berî vebjêrka çara te li zingil xistiye. Lê heta ku ez ya çaran nexwînim wan li zingil nadin. Weke tîbînî çêtir e ku em careke din dubare bikin pirsê. Hûn amade ne? Ecele nekin. Bala xwe bidin vê pirsê. Piçekî hizir jêr lazim e. Divê dema hûrkirina pîvazan an jî dema rûdana dûmanê, dema hûrkirina pîvazan yan jî rûdana dûmanê ji bo parastina çav çi cureya hêstra tê çêkirin. Tedî wexta gava mirov pîvazê hûr dike yan jî dixan dikeve çavê mirov de hêstir çavê mirov dide. Navê wê hêstirê çi ye? Çi cûre ye? Gelo hêstirên histiyarî ne yan jî hêstirên refleks in yan jî hêstirên bingehîn in yan jî hêstirên çêkirî ne? Tîma Şehîd Karker hêstirên histiyarî evaya yanî eddumû el atifiye, hêstirên refleks eddumû el înîkasiye, hêstirên bingehîn eddumû el qaîdiye yan jî hêstirên çêkirî eddumû el îstînaiye. Vebjêrka D. Vebjêrka D. B. Dema hûrkirina pîvaza yan jî godûman dikeve çav de, kîjan hêstir tên çêkirin da ku çav biparêze. Dema we nema? Hêstirên bingehîn. C. Vebjêrka C. Hêstirên bingehîn ji we re tespît bikin. Yanî te dî cûreyên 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 hêstra hene. Lê niha her kesî çêbûye. Dema ku pîvaz tê hûrkirin te dî çav hêstir ra dikin. Yan jî dema ku dixan dikevê dûman. Ew hêstir ji bo ku çav parist bike ew tê ferzkirin, tê çêkirin. Hûn dibêjin eddumû el qaîdiye. Ev terceme jî mişter kir. Şaş e. Em jî ji te dibêjin bersiva te bersivik. Şaş e ya yekê rast. Şaş. Ewa ya ew dumû el atifiye. Çêkirî bi sebeba tefaul kîmyayê di hundirê çav. Ana hêstrên çêk hêstrên refleks dumû el înîkasiye. Tişkî eks e. Dumû el înîkasiye bersiva rast ya wan cewaba me ye yan jî a bersiva me ye. Niha ê atifiye dema ku ji kêfê re be yan jî ji girî re be qehrê re be ew atifiye ne. Yan jî ew ê çêkirî ji xwe dimo atifiye dimo stinaiye yani sinaiye. Ya refleks ji bo hîmayeta çav e. Bersiva rast jî ew e. Baş bû. Em berdewam bikin. Ecele neke Elaedîn. Bû yek bi yekê. Te jî hinkî bilez kir ya berî wê jî wê bilez kir. Pirsa dirêjê de dibêje kîjan kesayeta ereb a herî navdar e ku weke sembola comerdiyê tê naskirin. Hûn zanin comerdî çi ye ne? El kerem. Gelo Entera binû Şeddad e yan jî El Harisû binû Ubad e yan jî Hatim Taî ye yan jî El Şenfera ye. Tîma Şehîd Guldar kîjan alimê yan jî kîjan kesayeta ereb bi comerdiyê navdar e? Entara bin Şeddad e yan jî. Cewaba El Haris bin Ubade yan jî Hatim el Ta'iye yan jî El Şenfera ye. Vebjêrka B. Em B ispat. El Haris bin Ubad. Hûn tespît dikin? Tespît bikin ji ware vebjêrka B. El Haris bin Ubad dibêje ew kesayeta Ereb ya herî navdar e bû sembola comerdiyê. Comerd filan keso comerd e. Kerem yanî. Zor e. El Haris bin Ubad belkî kesayeteke xwedî hêz bû, qewet bû, lê gelo di comerdiyê de yê yekem bû yan na, ji xwe bersiva we bersivik şaş e. Lê gelek caran îro di civata de xelk ji hev dibêjin divê ma qey tu bûye Hatima Tayî. Hatima Tayî yê kesayeta herî kerîm û comerd Hatim Etayî ye. Her dê zor dexist alekî ji ber her du qewim bûn. Qewîna xwe de nas. Ew xwe nas kiribûn bi hêza xwe bi quweta xwe nas kiribûn. Yani te navbera Şem Fera û Hatim Etayî de mabû. Lê bersiva rast jî Hatim Etayî ye. Niha jî pirseke di warê olê de me ji we re amade kiriye. Hûn amade ne? Yanî girêdayî olê Îslamê ye piçikî. Pirs çi dibêje? Bala xwe bidênê. Pirs dibêje Kijan pêxember ji wî agirê ku hate avêtin rizgar bû? Pêxemberek hate avêtin nava agir de lê jê rizgar bû, neşewitî. Gelo Hezretê Dawûd bû yan jî Hezretê Yaqûb bû yan jî Hezretê Îsmaîl bû yan jî Hezretê Îbrahîm bû? Tîma Şehîd Guldar. Bê ku hûn bihezirin dem dema we heye yani ecele nekin. Berden ve selamen ala İbrahim. Çi gotiye ayetê? اجعل النار ez بالضبط nizam bes اجعل النار بردا وسلاما على ابراهيم. Ala İbrahîm e. Yani hûn tesbît dikin vebjêrka de. اكيد. Vebjêrka de ji we re tesbît bikin. Dibêje Hezretî İbrahîm ji wî agirê ku hatiye avêtin rizgar bûye. Gelo bersiv rast yan şaş e? Bersiva wa jî bersiveke rast. Ehdasê wê jî ez zanim çawa çêbûye. Agir avîtî wî. Ew kete nêv agir qirş hebû. Nêv qirş de baran barî agir vemir ew tiştek nebû. Baran jî tune bû. Bes agir avîtî wî ew agirî filitî. Baş e. Niha bersiv we rast bû. We puanê wê jî bi dest xistin. Niha jî hîna sê pirsê me di vê qonaxê de mane. Niha jî di vê qonaxa me de sê pirsê we mane. Yanî hîna jî li pêşiya we her du tîma heye ku win xelata bernameyê qezenc bikin û bi ser kevin. Yanî hîna sê pirs mane. Ji bo sê pirsa jî 600 puan heye. Hûn amade ne? Pirsa dirêzê di bela bê. Pirs çi dibêje? Pirs dibêje kîjan saziya navnetewî hevkariya polîsan a di navbera welatên cîhanê de koordîne dike? Were terceme bikim. Tercemayê dibêje ey wekale duweliye tunesiq taawun şurtî beyne duwel el alem. Gelo Interpol e yan jî UNESCO ye yan jî FAO e yan jî ONDO ye. Tîma Şehîd Guldar kîjan saziya navdewletî ku hevkariya tensîqê dike di navbera şirta û dewletên dinyayê de dike. Tensîqa taawunê. Rastî em ne wasqin jê bes em bêjin A. Hevjêrka A Interpol. Yani hûn tespît dikin. Tespît. Vebjêrka A ji bo we tespît bikin dibêjin Interpol ew saziya ku hevkariya tensîqê di navbera şirta û dewletên cîhanê dike. Serê te derbas bûye Ferhan? Giştî la. A. Na, Interpol tenê lazim e dewletekî girêdayî. Interpol e duwelî ji xwe bersiva wa bersivik. Ew hevkariya tensîqê dike, hevkariya di navbera şirta û yên di navbera dewletê de dike, ew jî Interpol dolî jêr tê gotin, belkî car caran we bihîstiye. UNESCO ji xwe ne ew e, FAO jî û onda ew jî rêxistinên dîtirin. Lê Interpol bersiva rast ji bo pirsa me ye. Pirsa dirêzê de te amade ye Ela? Pirs çi dibêje? Pirsa me dibêje meha yekem a sala hicrî kîjan e? Meha yekem a sala hicrî kîjan e? Gelo Remezan e yan jî Muherrem e yan jî Şaban e yan jî Şewal e? Li pêşiya te xist. Na na heta ku zevcêrka çira nexwînim zingil neda elat. Kîjan meh ya destpêka sala hicrî ye? Remezan, Muherrem, Şaban yan jî Şewal? Em dibêjin Şewal. Şewal. Hûn tesbît dikin? Tesbît. Ji we re vebjêrka de tesbît dikin dibêje Şewal e. Lê Şewal meha yazda ye. Ji destpêka salê jî wê demê bersiva wa bersivek? Ya rast çi? Bersiva rast war bîne ser ekranê ku ev jî webjêrka de Muherrem e. Muherrem tê 0 Rabî'el Ewel, Rabî'el Axir tê Cemadel Ewel, Cewadel Axir, Receb, Şe'ban, Remedan, Şewal û Zîl'eqde tê. Niha jî tenê pirsek ma di vê qonaxê de. Pirsa me jî pirseke hêsan e, xweş e. Çi dibêje pirsa me? Pirs dibêje kîjan metal zingar nagre yanî meden la yusda kîjan metal e? Gelo hisin e, aluminium e, pola ye yan zêr e? Li ba te. Bi mir zingil. Ez xilas dikim zingil. Kîjan metal zingar nagire? Kîjan metal bes tercümî? Meden. Kîjan meden zingar nagire? Aluminium. Tespît bikin. Aluminium ji we tespît bikin. Dibêje aluminium zingar nagire. Zêr e? Zêr zingar nagire. Xuya hîna zêr bi kar neanîne. Zêr ma meden dihesibe? Meden? Zêr meden e ma. Ew melekolen nahesibe. Yani we istibad kiribû inu ew zêr ne meden e. Wê demê bersiva wa bersivik? Şaş. Aluminium zingar digire û ji xwe hisin zingar digire û fûlad an jî got pola ew jî di ihtîkaka avê re zingar digire lê bersiva rast Zêr. Zêr çiqas zirûfê heyatê re derbas be Rastî me zêr istibad kiribû hêj me ne meden. Zêr meden e ew jî medeneke ma. Bersiva rast zêr e ku zingar nagire. Bi vî awayî em gihiştin dawiya bernameya xwe. Qonaxa me ya suyemî jî bi dawî bû. Ji bo ku bi nas bikin ka puanê kijan tîmê bilind in, navbereke biçûk mê bistînin û puana bînin ser ekranê. Bînerên bernameya Şanozan berî komxatirê xwe ji we bixwazin, gerek em nas bikin ka kîja tîm bi ser ketiye, lewma jî em ê puanên wan bînin ser ekranê. Tîma Şehîd Karker hîna ew pêsid puanê qonaxa duyemîn in li hember 1000 puanê tîma Şehîd Guldar. Em ji war dibêjin pîroz be. Kerem kin kerta bernameyê bi dest bigirin. Hûn serketin di vê heftiyê de yan jî di vê xelekê de pîroz be ji bo we. Li vir cihê terzînxaneyê li ser hatiye diyarkirin hûn ê serdan bikin û hûn ê her kes ji we cil û bergekî li gorî bejna xwe tefsîl bikin. Kerem kin cihê xwe. Em xatirê xwe ji we dixwazin. Em spas dikin. Gotina te ya dawî çi ye Ferhan? Saeta we gelekî xweş be û em hat vê derkê ne tenê ji bo serkeftinekê, ji bo agahiyên nû bigirin û agahiyên ku cem heye bigihîne hevalê dînê û tenê wisa ye. Kêfxweş bûm bi hatina te. Ser serê min. Elaedîn tu çi dibêje? Walla saxiya we dixwazim yanî Tu çima melûl bû dawiya bernameyê de? Spasiya we dikim mamoste û pîroz be ji wan re taban. Gelek spas. Gelek spas. Ji bo we jî pîroz be Zekiya û Sîmav. Tu çi dibêje Sîmav dawiya bernameyê de? Rastî destpêk em spasiya we dikin sevî bernamcî gelkî xweş e û yanî niha û û mere bi ser keve bilakis yanî em hatin qenatê tişkî gelkî xweş bû û muşareke jî. Gelek spas. Zekiya? Gelek spas mamoste ser bi Çîkawa bi me re yanî gelekî xweş bû em serkeftînin û spas ji bo hevalê me jî înşallah carê bê û nê bi ser kevin. İnşallah. Min gelekî kêfxweş bûm vê bernamehan. Gelek spas ji bo we Zekiya û Sîmav tîma Şehîd Guldar li hemberî Ferhan û Elaeddîn tîma Şehîd Karker ku îro bûn mêvanên me. Hûn bi xêr hatin û saeta we xweş. Bînerên bernameya Şanozan em jî bi vî awayî gihiştin dawiya bernameya xwe. Çi kesê ku li me temaşe dike û dixwaze bibe pêşbazek ji pêşbazên bernameya Şanozan. Dikare hejmara me li me bigere ku li ser malpera me ya Facebookê tê weşandin yan jî kesê ku bixwaze qeyd bike 0934 621 7 li me bigere navê xwe qeyd bike û bibe mêvanên me. Heta heftiyeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.